4 sal di ser hewla derbeya serbaziya Tirkiyê le derbas dibe. Sed hezaran kes hatin lê pirsîn kirin, deh hezaran kes jî hatin zindanî kirin. Lê hê jî mij û dumanê li ser hewla derbeyê nehatiye rakirin. Bizzat kendisi FETÖ'nün bir numaralı siyasi ayağıdır. Serokê Partiya Dijberaya Sereke Kemal Kılıçdaroğlu dibêje, haya Erdoğan ji derbeyê hebû. Ji ber vê xwe da aliyekî û heta niha tu berpirseke siyasî nehatiye destnîşan kirin. Ji ber ku Erdoğan bi xwe berpirsê siyasî yê cemaeta Gülen e. Nîqaşên li ser berpirsiya siyasî berdewam bikin jî, tiştê rast bi derbeyê re arasteya Tirkiyê guherî. Rewşa awarte 2 salan berdewam kir û di vê demê de bi referandumê sîstem hat guhertin û Erdoğan ji xwe re rêhevalên nû dîtin. Yıllarca alın terimizi ve fikir emeğimizi verdiğimiz partimizden istifa ediyoruz. Rêhevalên berê yên Erdoğan jî bi sedema guhertina sîstem û arasteyê rêya xwe cuda kirin. Ahmed Davutoğlu ku bi fişarên Erdoğan bi kelogirî dest ji serokwezîrtî û serokatiya AK Partiyê berda piştî 4 salan partiyeke nû damezrand. Li gor îddiayên wî jî tevî serokê Mîtî Hakan Fidan derbarê derbekaran da agahî dane lê Erdoğan guh nedaye wan. Her wiha Wezîrê Berê ya Aboriya Ali Babacan tevî hejmarek berpirsên bilindên berê yên AK Parti û Serokkomarê Berê Abdullah Gül partiyeke nû damezrandin ku dibêjin Erdoğan bi guhertina arasteyê Tirkiye ber bi karasetek dibe û ew jî dixwazin pêşî bigirin. Herçend derbeyeke serbazî hat astenkirin jî piştî derbeyê siyaseta Tirkiye li derve û hundir bû serbazî û li derve û hundir operasyon hê jî berdewam dikin. Bi hilbijartina sîyûyekê adara 2019 re partiyên desthilatê AK Parti û MHP bi siyaseta HDP gelek şaredariyên giring ji dest dan. Lê fişarên li ser dijbereyên kêm nebûn ku heta niha qeyûm li ser 47 şaredarên HDP hatine danîn. Tevî hevserokên berê yên HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ hejmarek parlamenter 4 salin di zindanê de ne. Bir siyasi ölçü alma, intikam operasyonudur.